Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Em di bernameyeke nû de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di bernameya derbasbûyî de em li ser qertafên Kurdî, em li ser pêvekên Kurdî sekinî bûn. Mijara me xilas nebûbû, nîvî de mabû. Em ê îro îşallah ji wê derê berdewam bikin. Hevalê me jî li vê derê li hêviya me ne. Hevalno hûn bi xêr hatin. Xêr silamet mamoste. Hûn çawa ne? Baş in, hûn çawa ne? Baş in, Xwedê ji we razî bê serçava hatin. Belê, hûn hîn dibin ne hêdî hêdî? Hûn spartekê xwe dişixulin? Belê. Belê, serçava. Belê, me got çi? Me got em li ser qertafên Kurdî disekinîn. Di Kurdî de qertaf Em li ser qertafa neyîniyê sekinîn. Em ê îro ji wê derê berdewam bikin. Belê me got qertafên kurdî. Em pêşî ser navê xwe binivîsin. Belê me got qertafên neyîniyê. Belê me di beş me di dersa borî de me ji we re vegotibûn. Em ê herekê mînakê ji we bidin û em ê derbasî ya siya bin. Mesela me gotibû raweya fermanî. Mesela me got çi? Me got nebe. Be çi ye? Lêkera birinê. Ne, götürmek nebe, götürme. Nebe. An jî nenivîse. Yani o e, yazma. yazma. Belê piştre me got çi? Me got e, dema niha hebû. Me got çi? Me got e, mesela ez naxwim. Ez naxwim. Li vê derê ez dixwim a niha dema niha erênî, ez naxwim dema niha neyînî. Belê. Êdî hinekî cudatiyek diya dema niha de heye. Mesela na cana dibê ni. Mesela dibêje çi? Ez nikarim werim. Ez nikarim werim. An jî ez nikarim herim. Yani li vê derê na bû çi bû ni. Yani ev jî li ber ji ber belkî vê lêkerê yani di vê lêkerê de tê bikarin. Her lêkerî de nayê bikarin. Mesela ez naxwim ji dêla ez naxwim tu nikare bê ez nixwim. Na. Ama ez nabêjim ez nakarim, ez dibêjim ez nikarim. Yani jî mesela dibêjim çi ez nizanim. Ez nizanim çi bikim. Belê, vê dirê dîsa negot ez nazanim, em dibêjin çi? Ez nizanim. Ne. Tu bêjî ez nezanim maneyeke dî derdikeve an jî ez nazanim maneyeke dî derdikeve. Belkî ji ber wê yekê dibêjin nizanim an jî nikarim. Nekar jî belkî peyveke dî jê derdikeve ji ber wê yekê. Belê, ez dixwazim mînakekê bidim ser belkî ji ve her du neyîniyê, va pêveke neyîniyê di ji dîwana Melayê Cizîrî dibêje helbestek xwe de Ey mela Ey mela bawer bi mehbû ban meke vê derê me bikaraniye yani bawer bi mehbûban neke Karê wan her exzê exsê can e bê xeta. Belê. Bawer, ez dixwazim maneya binivîsim. Bawer çi ye? Bawerkirin, İnanç. bawerî an jî înanç. Em bêjin bawerî, înanç. Piştre mehbûb, sevgilî, dîlber, dîlberan yê gelek. Ne. Kar, hûn zanin, îş. Min jî binivîsim kar. Kar, îş. Exzê can, standina can e. Exz bi erebî ye, dibêjim qey. Exzê can yanî standina can. Bê çi? Dibe ey mela, li vê derê mexlesa xwe bi kar tînî, bawer bi mehbûban neke, yan jî bawer bi mehbûban meke, li wa li wa ewle nebe, ji wa bawer neke. Her dem karê wa çi îşê wa, her dem rih distînin. Rihê kê distînin? Mirovê. Ya aşiqa distînin. Ya aşiqa disê ne. Yani dîlber rihê aşiqa disê. Belê. Vê dirê me bi kar aniye. Me got me jî tê bi kar ne. Meke, meçe, megrî me gotibû. Belê. Piştre em bêjin dema bê. Dema bê an jî dema were. Belê. Mamoste şimdiki Kerek. şey gelecek zaman. Gelecek zaman. Dema bê gelecek zaman. Gelecek zaman. Belê, li vê dirê jî em karin bêjin pêvek bi xwe ê ye. Lê belê em karin bêjin bêdenga wê an jî Tirkiyê dibêjin sessiz. Sessiza wê, bêdenga wê an jî dengdara wê tê guhertin. Carna dibê dê, carna dibê wê, belkî kêm care jî dibê yê. Belê bi her sê şekla tê bikaranîn. Ji bo dema bê yanî gelecek zaman için. Mesela bêjin çi? Em bêjin wê nebîne. Wê nebîne. Yani görmeyecek. Ne? Ne wê nebîne görmeyecek. Belê, görmeyecek. Wê nebîne. Mesela dê nexwe. Dê dê nexwe. Yani yemeyecek. Dê neçe, wê neçe, yê yê were. Wek vê. Mesela dibêjin Yê were. Yê were. Yani gelecek. Êdî ez karim bêjim ev zêde nayê bikaranîn. Yani de çêtir jî di gotinê de, di peyvê de, di axaftinê de zêde nayê bikaranîn. Kîjan tê bikaranîn? Ya dema niha tê bikaranîn. Yani di neyîniyê de. Wek ez mînakê bidim. Mesela Ez ê bibînim, mesela ez bêjim çi? Ez ê bibînim. Yani Tirkî ben göreceğim. Em binivîsin vê dirê göreceğim. Belê lê di neyîniya vê de yani ku tu zêde kitabî bifikirê divê em çawa bêjin? Ez ê nebînim. Nebînim. Ne, yani görmeyeceğim. Yani êdî ev ê weke me gotî yani dê ye, wê ye, ê ye û carna jî bi tenê tê. Yani bi peyvê ve tê girêde. Weke ez zê. Tu yê carna dibê tê êdî. Ne, mesela tê werê. Êdî me got çi? Ez ê bibînim. Me got erênî. Êdî em bêjin çi? Gerek em bêjin ez ê Nabînim. nebînim. Nebînim. Lê gelek cara ji bo dema bê neyînî weke ya dema niha tê bikaranîn. Mesela ez nabînim. Ez la em vê lêkerê nedin wê çêtir bibê. Çiku ev nakî weke dema niha. Mesela ez naçim. Ez naçim. Yani bi maneya gitmeyeceğim tê bikaranîn. Mesela em dibêjin Ehmed tu jî here dibistanê yani sen de okula git. Dibêje çi? Dibê ez naçime dibistanê. Ez naçim dibistanê. Yani gitmeyeceğim. Ne ku gitmiyorum. Ne. Maneya vê ne gitmiyorum. Maneya vê gitmeyeceğim. Yani piştî niha ez naçim. Lê tirî bi kitabî me got lazim bê çi? Ez ê neçim. Yani çi me? Çiku mesela ez diçim, çixwe ez ê biçim, ez ê neçim. Ez ê bixwim, ez ê nexwim. Lê êdî weke me gotî na gelek care tê bikaranîn ji bedêla dema bê ji bedêla ne. Mesela ew ê nebîne, ew em dibêjin çi? Ew nabîne. Nabêjin ew ê nebîne. Belê. Yani belkî li hêla Serhedê hinekî tê bikaranîn lê belê ne sedî sed. We ev der fêm kir? Erê. Xeletîk be kerem ke. Tiştekî we fêm nekirî? Mesela wê de yê heye mamoste. He, mesela. Em çawa yani fem bikin? Ku der de wê, ku der de yê. He ew ew nake yanî cudatiyeke wê tune ye. Yani li gor herêma belkî tê guhertin. Mesela ez dê werim. Ez dê werim. Yani geleceğim. Ez dê werim. Yan jî ew dê were. Mesela em dikarin yani her derî de we naxwim mesela em bibêjin. Ve naxwim. We mesela em bikar bînin. Yani belê yani em karin bikar em kar bînin xelet çênabe. Mesela Ahmed wê were. Yani Ahmet gelecek. Yani yan jî Ahmed Ahmed dê were jî em dikarin. Dê were jî em karin bikar bînin. Lê belê niha ez karim bêjim ya zêdetir wê tê bikaranîn. Belê. Tamam. He, yani lê belê dê jî axlebe jî di di helbestê kevin de di berhemê kevin de dê pir hatiye bikaranîn. Lê belê niha çêtir wê tê bikaranîn. Belê. Yani lê me got dîsa ya esil çi ye? Ev ê ye. Yani ew ê tê de heye heta cara me got çi bi peyvê ve dibe. Mesela em nabêjin tu yê werê. Mesela em nabêjin tu yê werê an jî tu wê werê. Em çawa dikin? Em her dika bi hev re dikin. Em dibêjin tê werê. Tê. Tê were. Ne. Yani jî enabê ez dê werim, ez ê werim. Ez ê yan jî ez ê biçim, ez ê bixwim, ez ê bibim, ez ê birevim. Ne. Nabê ez dê, ez wê. Wê derê tenê ê tê bikaranîn. Belê, ji bo vê tiştekî pirsin heye? Em ê êdî dema borî bibêjin. Ez vêjê dibim. Belê me got çi dema borî. Dema borî an jî borî. Ev jî bi her du şekla tê bikaranîn. Dema borî bêjin geçmiş zaman. Geçmiş zaman. Ne em dibêjin vê derê re borî. An jî derbas bû. Her du şekla jî tê gotin. Ne lê belê di vir de em borî bikar tênin. Di demê borî jî hene em karin bêjin yan jî belkî bêhtir in jî lê yê piranê yek jî ye ku ew dema ku mirov dibînê yek jî ya mirov nabînê. Ne. Mesela em bêjin çi? Em bêjin meşî. Meşî çi ye? Yürümek. Yürümek. Meş yürümek, meşandin, meşîn yürümek, meşî yürüdü. Yürü, ha, tamam. Yani hatiye kişandin ne? Mesela bêjin çi? Meşî. Meşî. Yürüdü. An jî meşandin em bêjin. Meşandin, yürümek. Belê. Meşandin. Ê meşî ji bo dema borî hatiye bikaranîn. Em dibêjin çi? Çawa min vê nakê neyînî dikin? Nameşe dibêje. Na. Dibê nameşe ji dema niha. Nemeşî. Nê tên li pêşiya wê. Belê. Nemeşî. Dinî meş me got çi? Yürüme. Dinî stranek de keçikê bimeş bimeş. Qurbana wan çavê reş. Yani bimeş. Bimeş çi me dibêjî? Me got çi? Me got bi pêveka fermaniyê ne ya raweya fermanî. Bimeş, bike, bixwe, bibe yani ev emir dike ne? Bimeş yani yürü. Êdî ne meşî, meşî yürüdü. Ne meşî ji bo dema borî ye tena serê xwe yürüdü. Êdî xutê ku nehate serê wê em dibêjin yürümedi. Ne meşî yürümedi. Ne meşî. Yürümedi. Belê. Mesela Mamoste mîsaleke dike bidim. Wî ji min re tiştek got. Got. Dema ku me vê bikî neyînî negot. Çi Belê negot. Yani jî negotî. Erê negotiye. Yani mesela bêjin çi? Go yani söyledi. An jî got söyledi. Nego söylemedi. Ne? Yani xutê ku bi li gor dema borî lêker hatibe kişandin, tenê em serê wê ne tên ne serê wê, êdî dibe neyînî. Negot. Mesela çû gitti, neçû gitmedi. Xwar yedi, nexwar yemedi. Em bê kerem ke. Mamosta hat nehat. Hat nehat. Ne belê. Yani em lê kerê dibêjin û serê wê de jî ne bikar tînin. Mesela dibêjin ne revî. Revî. Revî çi ye? Kaçmak. Kaçmak. Ne. Ne revî kaçmadı. Ne revî. Nerevî. Kaçmadı. Belê. Nebezî. Bazdam. Nebezî çi? Bazdam. Koşmak. Yani belki mane ewa aynı lê belê ne sedî sed belkî ji sedî not û neh belkî ne. Cudatiyek piçik nava de heye. Mesela ku yek bi insanekî re biçe derekê an ji bo zewacê em dibêjin pê re revî em nabêjin pê re bazda. Ne? Yani bazandin û revandin ne aynî ye. Yani çikî cudatî heye lê belê her dik jî em bi qaçmak an jî qoşmak. Ne bazî qaçmadı. Ne revî qoşmadı belkî. Ji xwe na ne revî qaçmadı. Ne bazî qoşmadı. Qoşmadı. Çikî nêzîk hevdû. Mesela dibêjin çi? Em dibêjin ket. Ket çi? Düşmek, düştü. Ne? Ketin düşmek. Ketin düşmek. Mamoste. Kerem ki. Ji bo bazin ez tiştekî bipirsim. Belê. Baz nede. Baz nede an çawa bê? Careke dibêje. Baz nede. Baz nede. Em binivîsin. Baz nede çi ye? Qoşma. Baz Em em wisa bi kar tînin ya. Belê. Ev ji bo dema ev ji bo raweya fermanî ye. Belê. Lê ku tu bê qoşma de tê bêje çi tê bêje baz ne da. Belê cudetî yanî navbera her duka de heye. Baz da dema borî yanî qoştu qaştu qoştu. Baz ne da qoşma de. Lê baz ne de ji bo fermanî dema ne. An hat bêjim te re baz ne de. Ne, yani ew cudetî heye. Zaten ez karim bêjim di Kurdî de yani pirsgirêka herî mezin jî ev a û ê ne. Yani em ayê jî weke aya Tirkî û ê jî weke ya Tirkî. Can em dixwînin an jî em dibêjin an jî em dinivîsin. Ew pirsgirêk her dem ji wê re derdikeve. A di Kurdî de her dem dirêj tê xwendin û e ne weke ya Tirkî tê xwendin. Çikî cudatiya heye. Yani mesela em dibêjin çi? Em dibêjin Elî Elî wextê ku em li gor Tirkî bixin em bêjin Elî. Em nabêjin Elî. Ne. Em nabêjin Hemed Elî. Ne em dibêjin Hemed Elî. Û yan jî mesela em bêjin em bêjin çi? Allah. Yani ev ne Ellah. Em nikarin bêjin Ellah. Allah. E weke Tirkî. Em bêjin Allah. E yani ne E. Ha jî ne A. Yani navbera navbera herfê. Yani E ya Kurdî Ne wek ya tirkî tam tê xwendin û aya wê jî ne wek ya tirkî tê xwendin. Ne. Yani divê em li ser vena baş bisekinin ji xwe ku ev dengdêrê kurdî mirov baş fêm neke tu nikarê bi kurdî biaxivî. Lê belê ne tenê dengdêr bêdeng jî gelekî girîng in lewra gotinê rengdêran jî û yê bêdenga jî ne weke hevdû ne. Yani mesela bêjin yani le di Tirkî de çawa tê xwendin di Kurdî de jî eynî weke Tirkî nayê xwendin. Le. Wekî dê em bêjin C ne weke ya Tirkî dixwe, Ç ne weke ya Tirkî tê xwendin. Yani em bêjin di hemî dengan de ew cudatî heye ne hemiya de jî bê di gelekan de heye. Belê me got çi baz nede û baz neda ji hev cuda ne. Belê yani baz da Qoştu, baz neda, qoşmede. Belê. Wekî di me got çi? Me got ket, düştü, neket. Düşmedi. Neket, düşmedi. Yani wextê ku lêker bi dema borî re hatibe kişandin, em çawa dikin? Em tenê serê wê nêtênin. Ne. Yan jî carna em tênin navbera wê weke vê derê. Mesela baz neda. Em nabêjin ne baz da. Ne. Mesela baz da. Ehmed baz da yani koştu. Koştu. Neyniya vê em nabêjin ne baz da. Yani belki werê bikare ama zêde nayê bikare em bêjin baz neda. Yani rastiya vê ev e. Baz neda. Belê. Mamosta mirov dikare hani bi lez û bez reviya. Bi lez û bez reviya. Ez binivîsim ji bo te. Bi lez û baz reviya. Belê. An jî revî. Revî. Belê. Êdî bi lez û bez çi ye? Yani aceleyle. Bi lez û bez. Hem bez û hem revî yani hem koşmak hem kaçmak. Ev ê binivîsim bi lez û bez. Bi lez û baz. Yani aceleyle. Acil an jî. Belê. Li vê derê maneya bi lez û bez yanî hızlı, acîl. Yanî êleh ne bazdan yanî bi lez û bez çû. Yanî pir ecele kir. Ne. Yanî li derekê zilamek heye belkî wefat kiribe heke wefat kiribe rehma Xwedê lê bê. Yanî berî her kesî karê xwe dikir. Yani li gundekî. Êdî jê re gotine Sofiyê bi lez û bez. Yani her îşê xwe zû dike, bi ecele dike ji ber wê yekê. Belê, yani lez û bez ji vê cuda ye. Em tedî me got me çi revî qaştir, ne revî qaşma de. Belê. Me got çêtir tê serê wê lê wek baz neda car cara jî ew pêveka neyîniyê tê nava peyvê. Belê. Tiştekî hûn bipirsin heye niha? Na mamoste. Belê. Wextê me xilas bû dibêjim qey. Em ê di bernameyeke dî, di derseke dî înşallah dîsa li ser va bisekin û hûn jî ser bişixulin spartekê we çi ne? Qertafên kurdî ne li ser wa divê hûn piçikî bişixulin. Lewra Ehmedê Xanî gotiye çi? Gotiye heta tu ders û dewra nekê tekrar û mesrûf, di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne me'rûf. Yani heta heta serê nûbiharê de we dîtiye ser beşekê de her her beşekê de wa malika vî rengê xweşik nivîsandiye. Yani ku insanek ser karê xwe, ser dersê xwe, dewrê xwe, spartekê xwe nesekinê di dinyayê de nabê meşhûr û merûf. Belê. Dersekê din me hev re bin inşallah. Temaşevanê hêja îro jî em gihane dawiya Kurdî hîn dibim. Îro em ser qirtafên neyîniyê sekinîn. Heta bernameyeke dî bi mijareke dî Dîsa em ê bi hev re bin înşallah. Bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.